Wê demê Qulp Sîpor û Licê Sîpor derbiyekek wisa di navbera wan de ye. Ana dibêjin ya derbiya herî mezin Barcelona û Real Madrid e. Nizam Galatasaray û Fenerbahçe derew e ha. Derbiya herî mezin Qulp Sîpor û Licê Sîpor. Hetanî wê demê hetanî ku ez tevlî wî taximî nebûme hêja Licê Sîpor carekê carekê maç nedaye Qulpê. Qulpsîporê her tim berra wan dayî lo. Yanê Qulpsîporê carekê qazinc nekiriye. Vê carê em çûne coşek hatiye Qulpsîporê ez çûme ya. Dibên ha Şêro hatiye kî dît karê me. Em çûn em çin stada ew ke Licê Sîporê. Em çûn wê derê trîbûn tijî ne dest stadek wan heye qasî ya Saha Barcelona ye. Em leyîstin me dest bi topê kir. Tabî Licê Sîpor divê em ê dîsa wan têk bibin. Ê nizanin îca dikenin divê zarok anî nekirine qelê. Erê bi ku heval jî bi hevalê me jî divê hele hûn ê zarok bibînin. Me dest pê kir de Licê Sîpor taraftarê wan tezawurat dikin divên Licê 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 Sîpor yê qulpê jî divên qulp tê de qulp tê de erê tê de min got heyra Xwedê ji we razî be tezawurat nekin ne lazim e ya. Min got hinek eloka deynin şûna xwe ji wan çêtir e zanî. Wisa jî kirin ha hinka yek ji xwe divê qul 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 eloka qul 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 divê qey bi milyona temaşevanê me hene. Me dest pê kir baweriya we ji Xwedê bê di nav nîv saetkê de me 27 gol avêta. Baba dîsa 27 gol. Herê herê. 27 gol. 27 gol jî min avêta. 27 gol jî te. Xalid tu di qelê de bû. Qelê de me top tê min ya. Ez didim ber piyê xwe çalimê davêjim wan divim divim gol dikim û ez dîsa têm dikevim qela xwe. Ha.